Bi dilekî xemgîn, kovan, îro em di behiya mamosta û nivîskar û helbestvan Adil Seyfeddîn kesayetîgî naskirî bû, di rola xwe ya giring di helbesta kurdî de û nivîsandinê de naskirî bû civaka kurdî de, her wiha li ser astê netewî, ser astê civakî şopa wî xuya bû, diyar bû, di hemî wara de hazir bû. Amade bû di hemî wara de ji bo xizmeta qadiya xwe û milatê xwe bike. Ji ber wê îro em dibînin xisaretek mezin e yek wek Adil Seyfeddîn hên cihê ra zû bû ji temenê xwe karî bi tir xizmeta helbestê û nivîsê ji qadiya kurdî ra, ji miletê xwe ra, ji civaka xwe ra bike. Em îro xembar in di koça wî ya dawî de wekû roja heştê Adarê çûyî ber dilovaniya Xwedê. Naskirî bû ji tevayî xelkê me re, xelkê Dêrigê taybet Adil Seyfedîn ez wek kesayetî nas dikir ji salên notava. Di wê demê de ta wek îro min her dîtiye di civakê de hazir ji bo qediya xwe, ji bo miletê xwe, ji nivîsê, ji helbestê re tu cara tu roja xwe nedayî alîgî herdem berdewam kar û xebat dikir, dixwest berhemê nivîsên xwe jî bide naskirin di nav miletê xwe de. Ji wan berhema gelek hunermendên Kurd yê bi navdar ew helbestê wi bi kar anîne û helbestê wi hatine gotin bi strangî wekû hunermendê hêja Mihemed Şêxo yê îro em di bîranîna koça wî ya dawî de ne Mihemed Şêxo ê naskirî tevayî Kurdistanê û xelkê me wî nas dikin. Ji ber wê ez dubare dibêjim Adil Seyfeddîn xweseretek mezin bû ji malbata xwe re, ji xelkê xwe re, ji heval û hogirên xwe re, taybet nivîskar û helbestvanên Kurd re, ji me wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye cihekî xwe yê mezin civaka Kurdî de hebû. Li warê Goçopan Adil Seyfeddîn em dubare sersaxiyê ji malbata wî re, ji zarê wî re, ji xwe re nê ji hemî kes û karê wî re dixwazin cihê wî bihişta perî wî.